Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasûlina Muhammedul emîn. Seyyidul murselîn ve îmamul mutteqîn ve îmamul muwahhidîn ve îmamul mucahîdîn ve ala alîhî ve sahbihî ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî ji alemê re bûyî rehmet, rahmete lil alemîn, pêxemberê dawiyê, xatemen nebiyîn, hem pêxemberê me însana, hem pêxemberê cinna, resûle seqaleyn, Hezretî Muhemmed Aleyhî selatu we selam ra. Selama Xuda Ezze we Celle li ser we misilmanê zêde qedirgiran ra. Rehma Rebbê Alemê li ser miriyê cemaata hazir ra bê înşellah. Gelê misilmana Xuda Ezze we Celle nefesa me yê dawiyê şunda me bi cenneta xwe muşerref bike, destê me û miriyê me giya li erdê cennetê bigeynê hevdi. Wingî bi xêr hatin, ser seran û serçava hatin. Xweda Ezze we Celle yeke we bi hezarî kê, Rebbê alemê xêra we mezin bike. Ez zanim win vê şeva mibarek li vê derê semede min guhdar bikin win kom nebûn. Win ne aşiqê min in, win aşiqê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem in. Win semedê ayeteke Quranê bielimin, semedê guhê xwe bidine hedîseke Pêxemberê Xwedê, ji bo wekê win li vê derê kom bûn. Rebbê alemê xêra we mezin bike, Rebbê alemê selamê di nav me de zêde bike înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem rokê di nav sehabiyê xwe de dibêje gelê eshabiyano Ew tiştê we bi hevdi şêrînkirin bidê, ew tiştê we bi hevdi xweşkirin bidê, muhebbeta we zêdekirin bidê, ez ji we re bêjim. Sehabî dibêjin, Kerem ke ya Resûlallah. Dibêjê ku di nav hev de selamê zêde bikin, selamê di nav hev de zêde bikin, selamê li hev bidin, selam wesîla muhebbetê ye, selam wesîla biratiyê ye. Heya win îman nekin se qapiyê cennetê li we ve nabê, heya win ji hevde hez nekin se jî îmanê we kamil nabê dibêjê Pêxemberê Xwedê. Paşê ji sehabiya re diwêjê ku ew tiştê we bi hevde hezkirin bidê ez ji we re bêjim, sehabî diwên kerem ke ya Resûlallah, dibêjê ku ewa selam e. Rebbê alemê selamê di nav me de zêde bikê, înşellah ew selama Ji fesadiyê re, ji fitnê re, ji hasûdiyê re, rabûnê va tiştê min gotinî re înşela biwê wesîle û înşela Xweda Ezze we Celle piştê wefatê me giya me bi Darusselamê kêfxweş bike. Gelê cemaatê em dikî qale pêxemberê Xwedê bikin. Ez dua dikim hûn jî ji vay duayê min re bêjin amîn, Xweda Ezze we Celle min ji hedîsê pêxemberê xwe re Rebbê alemê min ji ayetê Quranê re nekê perde înşella. Rebbê alemê înşella min bikê eynik, him ez kanim xwe bi wê eynikê de biwnim, him kanim hedîsê pêxemberê Xwedê nolê eynikekê rawere wekim, ku înşella him win ji xwe re şîretekê jê bisînin, înşella him jî ez kanim şîretekê semede vê nefsê xwe ji heyatê pêxemberê Xwedê, ji gotinê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Bisîne. Xweda Ezze we Celle min nekê perde, Rebbê alemê min bikê eynik înşellah. Resûlê Ekrem rokê di nav misilmana de rûniştiye, eynî nola niha dibêjê ku gelê sehabiyan û nî'metê Rebbê alemê tewrî mezin çi ye? Yanî ji sehabiya pirsikê ye, diwê gelê misilmana bi wewê nî'metê Xwedê tewrî mezin çi ye? Li goreyî zanebûnê we, li goreyî fikrê we, Nî'metê Rebbê alemê dayî însanay li ser rûyê dinê tewrî mezin çi ye? Sehabiyek dibêje ku Ya Resûlallah, elhamdulîllah em misilman in, em xwediyê îmanê ne, ma îman ne nî'metekî mezin e? Dibêje belê rast e, îman nî'metekî mezin e, Xwedê ji te razî bê. Ew li şûna xwe rû dinê, careke di pirs dike Resûlê Ekrem. Sehabiyek dibêje Ya Resûlallah, Tu di nav me de yî, em şexsî te yî mibarek diwûnin, ma dînê te semede me ne nî'metek e ya Resûlallah? Belê diwêjê nî'metek e Xwedê ji te razî bê. Yekî di diwê cewabê min bidin. Sehabiyek radibe dibe Ya Resûlallah her halde va tiştê me gotinî ne nîmetê tewre mezin in, em dixwazin tu ji me re bêjî Ya Resûlallah tu ji me re bêje nîmetê Rebbê alemî li ser rûyê dinê tewrî mezin çi ye? Pêxemberê Xwedê ji sehabiyê xwe re dibêje ku Helawetul îman te'mul îman yanî te'ma îmanê ye, yanî lezzeta îmanê ye, yanî te'ma îmanê nî'metê Rebbê alemê li ser însanê tewrî mezin e. Yanî ku meri îmanê te'm bikê, meri ji îmanê xwe te'mekê bisînê, wellehî tu nî'met nolê te'mê îmanê mestirtir ne, Sedaqte ya Resûlallah, Xudanê vê gotinê Pêxemberê Xwedê ye. Pekî ez ji vê nefsê xwe pirs dikim, ez ji nefsê we pirs dikim, 1400 salî piştê wefatê Pêxemberê Xweda esra bîst û yeka de em hatine li ser rûyê dinê, gundekî pênc wexta azana Muhemmedî lê tê xwendin, li vî gundî mibarek em pênc wexta guhi li azana Muhemmedî diwin. Zariyê me di bin siyê minara de mezin diwin. Wexta ku me çavê xwe vekir, me bav û diyê xwe misilman dîn. Navê misilmana li me kirin. Azan di guhê me yê rastê de xwendin. Qamet di guhê me yê çepê de hanîn. Li erdê misilmanan, li memleketê misilman em hatine rûy dinê. Elhamdulillah di niha jî em di nav misilmana de ne. Pekî ez ji we pirs dikim, bi rastî ecew me te'ma îmanê istan nestan, ecew we te'ma îmanê istan diye, ecew min yanî vî şexsî gunehkar ecew te'ma îmanê istan nestan. Em ji xwe pirs kin, em dikê çito zaniwin ku me te'ma îmanê istan diye yoxsa me nestandiye? Ez hema wanî pirs kim. Wextê guwandarin li Elîgor disekinin, dilî we cîgerekê dixwazê, hûn li ba cîgerciyekî rû dinin, ji we re cîgera we germegerm tê, hûn di nav etûrê xwe de rêz dikin, hûn wî parî dikine devî xwe dixwin, hûn tehmeke çiqasî ye xweş jê distînin ne werge? Yanî yekî cîgerê hez bikî tehmê ji cîgerê distînê. Yekî ji kebabê hez bikî tehmê ji kebabê distînê. Yanî ku hûn ji kîjan şîvê hez dikin, ew şîva ku li tê pêş we li ser sifrê we disekinê. Hûn wî parî radikin dikine devî xwe hûn tehmekê lezzetekê jê distînin ha. Wextê ku wexta nimê hat sekinî, te destmêja xwe girt, tu li huzûra Rebbê alemê sekinî, Gote te'ma gava berê ji wê cîgerê istandî, ji wê xwarinê istandî, a tu niha li ser sifrê rûniştiye, tu te'mekê ji sifrê xwe distîniye. Vê carê jî Xuda Ezze we Celle bane te dikiye, tu hîdo jî li ser seccadê li huzûra Rebbê alemê sekiniye, tu dikê destê xwe rakî ku tu dikê bêjî Allahu Ekber. Yanî ya Rabbî ez piştê destî xwe her tiştî çedikim ya Rabbî ez te'mê dinyê çedikim ya Rabbî ez eşqê erda çedikim ya Rabbî ez hezkirinê darê fistiqa çedikim ya Rabbî ez erebê xwe traktorê xwe qaymonê xwe zariyê xwe pîrekê xwe Got çi heyse li ser rûyê dinê ez gî destê xwe çedikim, ez huzûra te disekinim ya Rebbî, ê tewrî mezin tî ya Rebbî, tu huzûra Rebbê alemê sekinî, tu te'mekê ji nimî xwe distînîye tu nastînîye, tu li ser nimê sekinîye, tu dixwazî ew nimiyê te zû xelas bû, tu ji nimê xelas bû deynî Xwedê bidî, zû deynî xwe xelas bikî li ser secadê rawî, Tu werga nimê dikî, yoxsa tu diwî ku ax, ax va çiqasî nimiyeke xweş e, eynî nola Xubeybê kurê Adî tu tehmekê ji wê nimê distîniye. Xubeybê kurê Adî xwediyê du rik'at sunnetê nimiyê îdamê ne. Wextê ku dikê Xubeybê kurê Adî li bajarê Mekkê îdam bikin ew muşrîkana, ew gunehkarana, Ji Xubeyb pirs dikin, diwêjin ku Xubeyb ji Xwedê tu xwastinê te yê dawiyê hene tune ne? Xubeyb diwêjê ku ez dixwazim du rikat nimê bikim. Heger win musadê bidin min, ez dixwazim li ser rûyê dinê emela min e dawiyê du rikat nimê win. Xubeyb berî werê edamkirin, edamê wan jî ne nola edamê nihayê, yanî benekî nakine ustî mera, mera li dar naxin, mera li darê de ba naxin. Edamê wê çaxê te bi darekî de girê didin, li hember te oqçi disekinin, oqê xwe kaş dikin, oqa bere te didin, oqek didu sisî, bi werga bi eziyetekî mezin te edam dikin, yanî te întiharkirin didin, yanî te dikujin. Xubeybê kurê Adî dibêje ku xwestina min du rikat nimê ne. Temam dibêjin Xubeyb du rikat nimê xwe bike. Xubeyb li huzûra Rebbê alemê disekinê. Du rikat nimiyê xwe dike, ama te'meke ji îmanê xwe standiye, te'ma îmanê standiye, te'meke ji nimiya xwe distîne Xubeybê kurê Adî. Du rikat nimiyê xwe dike, selamê dide. Pajê ji mişîka re dibêje ku heger min zanibiya gondikê vê gotinê newêjin, gondikê nebêjin ku Xubeyb ji mirinê ditirsêye, semede wê nimiya xwe dirêj dikêye. Wellehî min nimê nediterikand. Qasî min te'mê ji vê nimiyê stand, min hîn ji tu nimiyê xwe te'meke waniye xweş nestandiye. Xubeybê kurê Adî dikê herê mirinê ye, Te'meke çiqas ye mezin ji nimê distînê ye. Yanî xwestina wî ye dawiyê du rikat nimê ne. Divê bira ez huzûra Rebbê alemê bisekinim. Ey misilman! Ku tu li serê nimê disekinî, ku tu te'mekê ji nimiyê xwe distînî, tu dibêjî ku bira nimiyê min neqedê. Yanî tu ji nimê hez dikîye. Eynî nola Hezretî Elî li herbekê de birîndar dibê, Oqek di nigara darê, dibêjin ya Elî em vê oqê ji nigî te kaş kin. Hezretî Elî diwê bisekinin. Ez rawim li huzûra Rebbê alemê bisekinim. Got min got Allahu Ekber. Got min dest bi nimê kir, win werin wê oqê ji nigî min kaş kin. Werga wê oqê ji nigî Hezretî Elî kaş dikin. Hezretî Umer, Xwedê jê razî bê xelîfê misilmana, ku di camiyê de ku tê xençerkirin dikeve nav ciya, du riya di nav ciya de kes nikane hişyar bike. Hezretî Umer di nav ciya de ye. Sehabiyek tê cem kurê Hezretî Umer, Evdullê, divê Evdullah bavî te ma xwe nahisê ye. Divê bavî min wextê nimê zor zor bi xwe dihisê, qasî ku nimiyê xwe dike dîsa dikeve xew. Ama va, em bêjin, bi mîqtarê wî zemanî Ebdullah dibêje du saet in, sê saet in, bavî min xwe nehisiyay, wextê nimêjî dikê derbas bê ye. Ew sehabiyê mezin xwe xare guhê Hezretî Umer dikê, diwê ya xelîfê misilmana, nimê, ya xelîfê misilmana nimê, Hezretî Umer xwe dihisê, li huzûra Rebbê alemê disekinê. Bîlala Hebeşî, muezzînê Pêxemberê Xwedê, wextê ku nimiyê siwê radiwê, ji misilmana re azanê dixûnê, rok, didu, sisê azanê dixûnê, dinêrê ku hinek misilman xew de dimînin, dereng têne nimiyê siwê. Bîlala Hebeşî te'mek ji nimiyê standiye. Bîlala Hebeşî te'mek ji nimiyê siwê standiye. Naxwazê misilman ji wê te'mê mehrûm bimînin. Naxwazê misilman ji wê te'mê bêpar bûnin. Semede wê jî Bîlala Hebeşî rokê ku radiwê azanê siwê dixwinê, dibêjê ku, Es-salatu xeyrun minen-newm, es-salatu xeyrun minen-newm. Yanî ey misilman, gelê misilmana, Nimê ji xewê xêrlitir e. Nimê ji xewê xêrtir e. Bîlala Hebeşî wê kelîmê di nefsê xwe de ekleme dike. Wextê ku tê camiyê ku nimê dikin, du ferz nimiyê siwê diqedin, Resûlê Ekrem jê pirs dike, Bîlal diwêjê ew kelîmê te gotî, te çira ekleme kir ya Bîlal? Bîlal diwê, Ya Resûlallah! Ez ji nimê pir hez dikim, ez te'meke pir ez zêde ji nimê disînim. Min car caran min dî ku hinek hevalên me dereng têne camiyê, min xwest ku ez wanî bêjim, bira vê gotinê min bibîsin, ji xewê rawin ya Resûlallah! Bîlal te pir xweş gotiye. Pêxemberê Xwedê û Xwedê ji vê gotinê te memnûn in. Resûlê Ekrem û Rebbê Alemê ji vê gotinê te kêfxweş in Bîlal. Govir û şinva te kîjan royê azan xwend, îlawe bike bêje Es-selatu xeyrun minen-newm. Ew ro va royê ku muezzînek radiwê azanê dixwînê azanê siwê Es-selatu xeyrun minen-newm ew jî mîrasa Bîlala Hebeşî ye, wê ekleme dikê werga azanê xwe dixwînê. Yanî ey misilmanê esra 20 û yeka de hatî rûyî dinê, hema me nimê ornek da, em kanin va ornegana zêde bikin. Ku tu te'mekê ji nimiyê xwe distînê se, ku tu li serê nimêyî tu naxwazî nimiyê te xelas biwê se, tu dariyê hecê ye, tu Ke'bê diwûnî ye, tu Erefatê diwûnî ye, tu Muzdelîfê diwûnî ye, tu Safa Merveyê diwûnî ye. Erdê Hezretî Îbrahîm eleyhî selam tê ra meşiyayî, Erdê diya me Hezretî Xacerê tê ra meşiyayî, li wa erdana tu diwî şe'deyê, erdê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem lê hatî rûyê dinê, tu wa beldeyê mibarek ziyaret dikiye, ku tu vedigeriyê têye memleketê xayê, 360 dereceyî ku tu viz diwîye se, ku tu li ser tobê xwe disekinîye se, ku bi rastî ilmî te û emelê te, ziyaretê te û emelê te. Yanî hecê te û emelê te ku hevdi tesdîq dikê ese, demekî misilman te te'ma îmanê istandiye, Xuda Ezze ve Celle te'ma îmanê nasîbê me giya ke înşellah. Ama xeyretê dixwazê. Em ê xeyret bikin. Tiştek bê xeyret nabe. Hîro tu çîfçî, zemanê cotkarî hat, zemanê çandiniya gênim, cê, nîska hat. Heger tu toximî xwe nekî binî erdê, tu gubrey wê pê nereşînî, Xuda Ezze we Celle jî rehmekê lê nekêse, yanî ku tu newesîse, tu xeyret nekîse, ku çito ew erda tiştekî nadê te, yanî istandinê te, xwestinê te, yanî destxistinê te ku baxliye xeyretê ye se, Te'mê îmanê jî baxliye xeyretê ye. Semedê ku tu te'mekê ji îmanê xwe bisînî, tê xeyret bikî. Zor e meri rawê nimiyê siwê. Hele hele gêncekî şev heya saet danzda li pêş telewîzyonê. Hele hele gêncekî ew belayê telefonê di heya şev saet yekê didiya desta. Ku rawê siwê li huzûra Rebbê alemê bisekinî, Bi şe'delixî we ez di destî wî gêncî radimûsim. Nikanê rawê dikê çito rabêye. Heya saet danzda telewîzyonê de heramiyê ra şe'delixî kiriye. Vedikiye xeberlerekê qenelê xebera dikê naçîzane yanî bi dilekî saf dikê xebera sêrkiye. Li wê derê spîkerek derdikeviye heya sêrê wî gêncî wî misilmanî dikê bin gunayê. Dîziyekê sê dike bi teve aylê xwe, teve hev heramî ye, teve hev çavî mera heram dike. Yanî însanekî şev heya saet danzda yekê li pêş telewîzyonê rûnê, saetê danzda şûnva xwe têkê nav ciya, ku siwê jî rawê li huzûra Rebbê alemê bisekinê, wellehî ez destê wî însanî radimûsim, demekî ew ka mêr kurê mêrayê. Zor e, dikê meri eyarekê bidê xewê xwe, meri eyarekê bidê heyatê xwe, ku meri kaniwê îbadetê Xwedê şeba û şûnê wûnê, meri îbadetê Rebbê alemê şeba û ci wûnê, ku meri te'mekê ji îmanê xwe, te'mekê ji nimiyê xwe bistînê. Heya saet danzda li pêş telewîzyonê rûniştiye, xwe kiriye nav ciyayê, saet şeş, şeş û nîvî siwê, va bi misilmana dikê rawê ser nimê bisekinê, dikê çi ji vê nimiyê fehm bikê? Li huzûra Rebbê alemê sekîniye, destî xwe tim di wê çavî xwe ji xewê kûr bîye. Yanî bi çavekî xew rawiye li huzûra Rebbê alemê sekîniye. Dikê çito te'mekê ji wê nimiyê xwe bisînê. Gerek em heyatê xwe te'mîr bikin. Gerek em heyatê xwe di jêr de heya jûr li gorey Quran û sunnetê temîn bikin. Yanî heyatê xwe li gorey Quranê, li gorey sunnetê em şekillendirmîş bikin. Li gorey heyatê Pêxemberê Xwedê em heyatê xwe nola heyatê wî bikin ku em jî te'mekê înşellah ji îmanê xwe bisînin, Xweda Ezze ve Celle înşellah berî nefesa me yê dawiyê, berî ku Ezraîl eleyhî selam ji me re bûyê mîvan, em te'mekê ji vê îmanê xwe bisînin, Xweda Ezze ve Celle îmana we zêde bikê, Rebbê alemê te'mê îmanê bi we giya te'mkirin bidê. Ez tabî mesela min neva û mesela min e ku min dikê ji we re bigotay meseleke di û elbette kî em dikê qale îmanê bikin, me qale te'ma îmanê kir, ama ez dixwazim qale hinekî sehabiyê pêxemberê Xwedê û qale hîkayek yanî qisseke di Quranê de derbas wî qale wê bikim. Ew tiştî ez dikê qalê bikim jî ser bedela îmanê ye. Yanî misilman semede îmanê xwe dikê çito bedelê bidêye. Ser bedelê ez dikê çend kelîma şorê bikim. Înşellah Xwedê min şaşkirin nedê. Li bajarê Mekkê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem ra pêxemberliği hatiye. Yaşê Resûlê Ekrem çelin ku du sal sera derbas diwin Xweda Ezze ve Celle qapiyê ezmana vedikê ya sala dudiyay ya sala sisiyay Resûlê Ekrem pêxember e. Xweda Ezze ve Celle jê re Sûreyê Bu'uruc nazîl dike. Berî ku Sûreyê Bu'uruc were nazîlkirin, herhalde Xwedê min şaş neke ya 26 ayet in tiştekî werga û berî ku Sûreyê Bu'uruc were nazîlkirin, sehabî têne cem Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem. Ê têne ba Pêxemberê Xwedê kîne, ê nolê Hebbabê kurê Ered in, ê nolê Emmarê kurê Yasîr in. Yanî vana di nav sehabîya de îşkencê pirre mezin dîne. Emmarê kurê Yasîr îşkencê wî yanî bedelê Emmare ku semede îmanê xwe dayî belkî win ji fîlmê Çagri fîlmiyê de tê aqilî we belkî tê bîrê we çi kirin muşrîkan? Bavekî xwe hê Yasîr, diyeke xwe hê Sumeyye. Yaş 70, 75 in, yaşê Yasîr, yaşê Sumeyye. Emmar bîye misilman e, bav û diyê xwe jî misilman in, muşrîk bane Emmêr dikin. Emmar diwê here bav û diyê xwe jî îqna bike, careke din were ser dînê bav û kalê me. Emmar ya dest ji Muhammed berde, ya piştê xwe bide Îslamê were cem me, ya jî binêre em ê eziyetê mezin wûnine serê bavê te û serê diya te. Emmêr te'ma îmanê istandiye, gote te'ma îmanê istan şûnva Tiye vê carê semede îmanê xwe bedelê bidî. Îman bedelê dixwazê. Her tişt bedelê dixwazê. Ma tiştek bê bedel diwê? Got niha ez li ereba xwe siwar newiyama. Got min qontaxê xwe ve nekira ez natama vê derê. Ma erebe bi xwe rê diket ez dihanîme vê derê? Na. Yanî her tişt bedelê dixwazê. Heya meri bedelê nedêse meri tiştekî nikanê elde bikê. Dixwazî bira semede dinyê bê, dixwazî bira semede axîretê bê, ferq nakê. Tîye bedelê bidî ey misilman, ku tu bedelê nedîse tu nikanî elde bikî. Sadece bi xwestinê, bi xewê, bi heyala tu nikanî ew tiştê te xwestî tu elde bikî. Emmar jî dikê bedelê bidêye. Muşrîkê Mekê çi dikin? Ro ke navî rê ye, ro derketiye, dunê germ e, bane Emmêr dikin, bane bav û diyê wî ye kal û pîr dikin, tînin. Emmar dibêjê tu û bav û diyê xwe zû ji dînê Muhemmed vegerin. Emmar nadibêjê. Îşkencê li Emmêr dikin, îşkencê li bav û diyê Emmêr dikin, yanî li Yasîr, li Sumeyê. Ewana dikê şehîdê Îslamê siftih bine. Yanî Îslam'in îlk aîlesi diye derbas dibe Sumeyye û Yasîr yanî jin û mêr in her du bi hevdu ra dike bone şehîde. Emmar dibêjin zû ji dînê Muhammed vegere. Emmar û bav û diyê xwe venagerin semedê ku Emmêr ji Îslamê vegerînin semedê ku Emmêr li îmanê vegerînin. Bav û diyê Emêr li pêş çavê Emêr şehîd dikin. Çi dikin? Dest û nigê bav û dê di ewa de girê didin bi hêstira de yanî di hespa yanî deva bena niga de û bena desta de girê didin kaş dikin werga wê kal û pîrê li wê derê yanî Yasîr û Sumeyye li wê derê şehîd dikin. Yanî li wê derê pêş çavê Emar Bav û diyê xwe şerbeta şehadetê vedixwin. Emmar dibêjin vegere, Emmar venagerê. Hebabê kurê Eret, Hebab jî sehabiyekî pirî mezin e. Hebab mielimê îmanê ye. Çi tînne serê Hebêb? Hebêb ra ro, ro, ronkayî royê êr vêdixin, dara vêdixin, êr kevra çedikine nav êr, ew kevirana di nav êr de sor diwin, emêr li ser zik, li ser wê qûrmê, qûmê germ dirêj dikin, wa kevirê nolê komirê sor bûne, wa kevirana ji nav wa darana derdixin, da tîne ser piştê emêr, ar bi piştê emêr dikevê. Yanî şûnê wa kevirana li ser piştê emêr kort kortî bîye. Zemanekî bav û kalê me kortik dilîstin ha, Eynî bi wî şeklî ser piştê Emêr şûnê kevra kort kortî bîye. Ê Hebêb, Hebab îşkenceke viqasîye mezin diwinê. Îşte rokê Hebabê kurê Eret di bin îşkenca de damîşe îşkencê muşrîka nawê tê ba Pêxemberê Xwedê Resûlê Ekrem li hinda Ke'bê ye, li siyê Ke'bê nimê dike. Tê dibêje Ya Resûlallah ez hêdî qediyam ya Resûlallah Ez hêdî damîş nawme ya Resûlallah. Ya Resûlallah îşkencê min îşkenceke mezin e. Ya Resûlallah kîja xwe Rebbê alemê dikê qapiyekî xêrê li me vekê. Ya Resûlallah ez hêdî mirim ya Resûlallah. Îmdat ya Resûlallah, hewar ya Resûlallah dibêjê, hêsir bi çavê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem jî dikevin. Resûlê Ekrem semedê ku xulqî Hebbabê kurê Eret fere bikê, Suheybê Rûmî, ew jî sehabiyekî mezin e, ew ji me re vê hedîsê rîwayet dike, di kitabê Îmam Tirmîzî de, di kitabê Ehmed kurê Henbel de, di Musnedê de va hîkayê Pêxemberê Xwedê ji Hebbab û ji sehabiya re dike bêjî di va kitabana de derbas dibe. Sûreyê Bu'ruc de sê ayet çar ayet ji me re qale ummetekê dike. Wextê ku em li pêş Quranê rû dinin, ku em Quranê Rebbê Alemê vedikin, çar parê Quranê sê par hîkaye ne. Yanî Xuda Ezze we Celle di Quranê de ji me re qale ew tiştê di serê ummetê berê de hatî ji me re qale wan dikî. Rebbê Alemê di Sûreyê Yûsuf de Ehsenul Qesasê de. Qale heyatê Hezretî Yûsuf eleyhî selam dike, qale Mûsa dike, qale Îbrahîm dike, qale Îsmaîl eleyhî selam dike, qale Eyyûb eleyhî selam dike, qale Eshabul Uxdûd dike, qale Eshabul Kehf dike, qale Eshabul Qerye dike, qale Eshabul Rez dike. Yanî Xuda Ezze we Celle di Quranê de qale ummetê berê, qale pêxemberê berê dike. Yanî Quranê ku em dixwînin çar para sê parê xwe hîkaye ne, yanî qissa ne, yanî ew tiştê di serê ummetê berê de hatinî Xuda Ezze we Celle qala wan dike çira? Tema Rebbê Alemê me nas dike, semedê ku em bixwînin, ku em bi heyatê wan ve binêrin, ku em qîmetê heyatê xwe zaniwin, ku em qîmetê vê wextê em têdayî, em qîmetê wê wextê mibarek zaniwin, Ku em qîmetê van nîmetê di nav destê xwe de zaniwin, semede wê jî Xuda Ezze we Celle ji me re qale heyatê wan dike. Sûreyê Bu'rucî war yana hînni nazîl bîye, ya hefta sifteh e ya du hefte ne. Xuda Ezze we Celle Bu'ruc sûresi yanî sûreyê Bu'ruc şandiye ku sehabî têne ba pêxemberê Xwedê sîtem dikin, dibêjin ya Resûlallah kî cax dikê qapiyekî xêrê li rûyê me vewê? Ma va îşkencana heya dawiyê, heya ku em dimirin, dikê ma wanî derwas bike ku dibêjin, Resûlê Ekrem li nav wan rûdinê, wana hiskirin didê, bisekinin dibê ez ji we re qale eshaba bikim, ez ji we re qale hîkaya ummeteke berê bikim, ez ji we re qale Ew hîkaya Rebbê Alemê qalê kirî, ew hîkayê di sûreyê Bu'uruc de derbas dibê, yanî Hîkayê Eshab-i Uxdud hevalê heve kortî ez ji we re qale wê hîkayê bikim. Te'bîr caîz e se Resûlê Ekrem dêzi dêrzi ra dike. Yanî ji sêri heya bini ji me re wê hîkayê gî dibêje, di Quranê de ji bini de heya sêre ew hîkaya derbas nawê, Xuda Ezze we Celle sê çar pênc ayeta ji me re qale Eshabul Uxdud dike, Resûlê Ekrem jî qompîle qale wê hîkayê dike. Dibêje ku di zemanê berê qiralek hebû, wî qiralî haşa digot ez Xwedê me, ji xwe re dînek çêkir û sihîrbazekî wî qiralî hebû, rok hat sekinî, sihîrbazê qirêl kal bû, ku qiral dikete durumeke zor, bane sihîrbazê xwe dikir, yardimi ji sihîrbazê xwe dixwast. Sihîrbaz ku îxtiyar bû, hate cem qirêl, got qiralê min, tu diwîne ku ez îxtiyar bûm, Mirin bi min ve hate xanê, ez nizam ez dikê kîcax bimirime, ez dixwazim tu gêncekî bi aqil bişînî ba min, va sîhrê ez zanimî, ez wî ho bikim bielimînim, ku ez mirim şûva, bira ewa di bin destî te de bişixulê, ku pê tu îşî xwe bi wî meşandin bidî. Qirê li got temam, pirs kir, kîjan gêncayî bi aqil e, kîjan gêncayî şebaw e, pirs kir, gêncek dî, bane wî gêncî kir, ji wî gêncî re got ku, vir û şûn va tu dikê herî cem sîhîrbaz e, sîhîrbaz dikê te bielimînê sîhrê ye, ilmî sîhrê tu dikê li cem wî ho biwî, paşê tu dikê di qesrê min de di serayê min de li ba min bişixulîye. Gênc got temam, ma va firseta dest kîjan gêncî dikevê? Kîjan gênca di vê firsetê re dikê bêjê na? Wî gêncî jî got temam qiralê min, ser serê min, ser çavê min, îzna xwe ji qirêl xwest, her ro çû cem sihîrbaz û hat. Çû cem sihîrbaz tê ye, semedê ku ilmî sîhrê ho bûwê. Çû hat carekê diduya sisiya li ser riyê gênc rahîbek hey. Mala rahîbekî hey. Wî rahîbî dîqata gênc kişand. Gênc rokê li ser rahîb ket, hate cem rahîb, jê pirs kir, got tu çi kes î? Rahîb xwe pê naskirin da, got ez li serê dînê Hezretî Îsa eleyhîsselam im, ez xirîstiyan im, were ez rahîbek im, ez hinek tişt zanim, ez te jî bielîmime wa tiştana. Gênc got temam ji min re bêje. Ku her ku diçû cem sihîrbaz vedigeriya, royê nîv saetekê saetekê jî li ser wî rahîbî diket, li wê derê gênc him ilmê sîhrê dielimî him jî li cem wî rahîbî dielimî îmanê yanî heqîqetê dielimî. Gênc darê tê ye. Gênc fehm kir, haşa qiral ne Xwedê ye. Gênc fehm dike ku Rebbê alemê Rebbê Ehed e, Rebbê Semed e, Rebbê Rebbê alemê yekî tenê ye. Gênc îman bi Rebbê alemê kiriye. Dîsa rokê darê cem sîhîrbaz, ku ji cem sîhîrbaz verdigerê dikê werê sarayê, ku nêzîke kopriyê diwê, dinêrê ku li ser kopriyê me'rekî mezin hey, Însan ji wî me'rî xofê disînin. Însan ji wî merî ditirsin. Gênc pê va nihêrî. Însana jê re got, Gênc, tu darî cem sihîrbaz, tu ho di wî sîhrê de vî merî li ser riyê me rake. Di wê gênc bi mêr va nihêrî, got, Niha sîhîr ne îşê min e. Ez dikê a niha bicêribînim, hele kanî va Xwedêyî rahîb qalê dikê, Xwedêyekî heq e ney heq e. Xwe xare jêr kir, kevrek rakir, got, Bi navê wê wî Xwedêyî ku rahîb ji min re qalê dikê. Yanî Bîsmîllah got bi navê Xwedêyî rahîb qalê dikê got, ew kevra avête Mi'r, Mi'r li wê derê bi wî kevrî bi emrê Xwedê mir. Li wê derê gênc tam îman bi Xwedêyî rahîb kir, yanî bû misilmanekî şebaw. Got, bû misilmanekî şeba û şûnva sîhîrbaz wefat kir, mir, gênc kete şûna sîhîrbaz. Wezîrekî qirêl heye, rokê di her di çava de kor diwê, anîden her di çava de kor diwê, tê cem wî gêncî. Diwê gênc ez hatime ba te, tu va her di çavê min sax bikî, her di çavê min çê bikî. Gênc dibêje ku ez nikanim şifayê te dim, ancax Rebbê alemê şifayê te dê. Ez ê semede te şifayê ji Xwedê bixwazim, tu jî ye Xwedê qebûl bikî, tu jî ye şifayê şifayê ji Rebbê alemê bixwazî, înşellah Xwedê ye şifayê bidê te. Divê wî wezîrî got, Gênc, ma Xwedêyê me ne qiral e? Got, Na, Xwedêyê me Rebbê alemê ye. Tu jî ye bêjî ku Ya Rebbî şifayê bide min, ew Rebbê gênc pê îman kirî, bi xatirê wî Rebbî Ya Rebbî tu şifayê bide min, ez jî ye dua bikim destê xwe li ber Xwedê vekim, înşellah Xwedê ye li te werê keremê, înşellah Xwedê ye li te werê rehmê, her di çavê te yê vewine. Temam got, wezîr jî got Ya Rebbî tu şifayê bidî min, gênc ji wezîrê qirêr re dua kir, bi kerema Xwedê her di çavê wezîr vewûn, wezîr hate sarayê ba qirêl. Qirêl pê va nêrî ku çavê wezîr rehet bûne, jê pirs kir ku wezîr, te va çavê xwe çito çêkinin? Got ez çûme cem wî gêncî, Rebbê wî gêncî şifa da min. Di wê qiral sekînî got ma ez ne Rebbê te me? Na, tu ne Rebbê min î. Rebbê min Rebbê alemê ye. Got bane wî gêncî kin. Bane wî gêncî kirin, got gênc, ma ez ne Rebbê we me, ma Rebbekî di heye? Gênc got erê Rebbekî de heye. Gênc zorlemîş kirin, çend ço li gênc xistin, got ji min re bêje kî te ho dikê va tiştana. Gênc got ku îşte li filan derê rahîbek heye, ew rahîba min ho dikê va tiştana. Bane rahîb kin, rahîb hayne wê derê, rahîb te va gênca ho kir, erê got min ho kir. Li wê derê pêş çavê gênc Qirêl rahîb şehîd kir. Li wê derê rahîb şehîd bû, wezîr ji riya xwe ve negeriya, wezîr jî bû hevalê wî gêncî, li wê derê wezîr jî şehîd ket. Qirêl got ku gênco zû ji riyê xwe vegere were ser dînê min, ser dînê bav û kalê min, yoxsa binêre qederê rahîb, qederê wezîr, qedera te jî. Gênc got na, ma Rebbî min îznê nedê, misaade nedê, ma tu kê çi ji min bikîye? Ma tu kanî tiştekî bikî? Hemen qirê li bane çend eskerê xwe kir, got vî gêncî rakin, bone ser filan qûçê, wê qûçê bilind, di wê derê de çekine feydê, li wê derê de bira bimirê. Eskerê qirêl ew gênca rakirin, birine ser qûçekê, li wê derê tam dikê wî gêncî di wê qûçê de çekine jêr, bi emrê Rebbê alemê ew qûça cerifî, zelzele çêbû, ew eskerê qirêl li ser wê qûçê de ketine wê feydê li wê derê gî mirin, ew gênca xelas bû bi emrê Rebbê alemê hate ba qirêl. Qirêl jê pirs kir, got, Gênc, tu çito xelas bûyî? Gênc jê re got ku îşte ez wanî wanî xelas bûm. Dîsa bane çend peyê xwe kir, got destî vî gêncî bîrin, li gemiyekê siwar kin, bone ortê behrê çekne avê bira bifetisê. Li gemiyê siwar kirin, birine orta behrê. Dalxeke mezin hat, gemi alabora bû, ew eskerê qirêl gî ketine denizê, gemi teqle bû, kete binî avê, wî gêncî aşni kir, bi emrê Rebbê alemê careke din hate li wê derê li sarayê li huzûra qirêl sekinî. Qirêl jê re got ku gênco tu çito xelas bûyî? Got îşte ez wanî xelas bûm. Qirêl pê va nihêrî got çare tune. Qirêl nihêrî got va gênca bi quweteke din tê muhafazakirine. Di wê gênc bi qirêl va nihêrî got qiral got tu dixwazî min bikujî li ortê bajêr li meydanê bajêr tiye milet gî kom kiye li wê meydanê tiye min di darekî de girêdî tiye li hember min bisekinî tiye oqekê dest xakî. Tiye oqê kaşkî, tiye bêjî ku bi navê Xwedê gêncî pê îman kirî. Bîsmîllah tiye bêjî li qarşiyê çavê alemê di nav her însanî de li wê derê li ortê çarşiyê. Tiye wê oqê bavê min ew oqa ê werê min bikujî ancax ez ê bi wî şeklî bimirime. Yoxsa tu nikanî min bikujî. Qirêl got temam, emir da eskerê xwe, got bişîne milet, milet rakin, bira nav û deng bidin, milet gî siwa li filan saetê li filan derê kom bûê, li wê derê em dikê cezayî vî gêncî bidinê kê. Milet gî li meydanê kom bû, bi hezara însan gehîşte hev, ew gênca hayîne wê meydanê, bi darekî de girê dan, darekî mezin, gênc pê de girê dan, Qral hat, li qarşiya gênc sekinî, oqa xwe kaş kir, got bi navê Xwedê gênc pê îman kirî, Bîsmîllah got oqa xwe berda, oq hat, Resûlê Ekrem ji sehabiyê xwe re dibêjîye, dibê ew oqa qirêl hat, a li vê derê wî gêncî ket. A got çito li vê derê yanî va derê got şah damari tê re dimeşî. Got çito li vê derê ket, wî gêncî destê xwe rakir danî ser birîna xwe, a li wê derê seri kete ber, li wê derê bû şehîd. Li wê derê ew gênca bû şehîd, bi şehadetê wî gêncî hezaran kes hişyar bûn, bi şehadetê wî gêncî pir însanê wê derê bûne misilman, Pir însanê şehadeta wî gêncî temaşe dikirnî, bûne misilman li wê derê. Wana jî şerbeta îmanê vexwar, gotin ku em jî bi Rebbê alemê îman dikin. Qirêl got ku min heriya kê serê xwe kir? Min xwest ku ez yekî pak bikim, min yek pak kir, şûnê yekî hezaran serê xwe rakir. Hezaran bûne misilman. Qirêl emir da eskerê xwe, got bikolin korta, korta bikolin. Eskera kure kirine dest xwe, bêr kirine dest xwe, kort kolan, 20 kort, si kort, pênce kort, korta dikoline. Qirêl got dara çekine wa kortana, êr xaş bikin, êr gur bikin, ew kesê dibêjin ku em ji riya bav û kalê xwe vegeriyanî, ew kesê ku dibêjin ku em ji riya qirêl vegeriyan, Em ketine riya wî gêncî, hûn in li ser wa kortana sekinandin bidin, peyinekê li piştê de lêxin, serê dev û riya çekine nav wî arî. Hanîn, werga jî kirin, Resûlê Ekrem dibêje îşte Eshabi Uxdûd, yanî Uxdûd erebî kort dêmeke, hevalê heve kortê, li wê derê pir misilman saxî, cayîri cayîri nola Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam çe kirine nêv êr. Çekirin, şewitandin, qareqarê mêrayê, qareqarê jinayê, qarewarê misilmanayê, ar bi kezewê misilmana ketiye. Misilman saxî di nav êr de dişewitine. Misilman semede îmanê xwe bedelê didine. Yanî ku kî Xwedê qebûl bike, kî pêxemberê Rebbê alemê qebûl bike, em ji wî re dibêjin misilman. Ummetê Hezretî Îsa eleyhî selam jî misilman in, ummetê Hezretî Adem eleyhî selam jî misilman in, ummetê Hezretî Muhammed eleyhî selatu we selam jî misilman in. Yanî kî rastî di riyê Xwedê de bimeşê, em ji wî re dibêjin ku misilman. Wê royê ewan re bûne xirîstiyan, dînê heq, dînê rast, dînê heqîqetê xirîstiyan bû, semedê wê jî em ji wan re dibêjin ku misilman. Yanî ferq tune, ewana jî ehlê Xwedê ne. Li wê derê yek bi yek bûne şehîd, vê carê qiral hat li ber pîrekekê sekinî. Sê zariyê xwe hene. Dergûşekî di hemêzê de ye, du zariyê xwe jî ye li desta de ne. Zariyekî xwe yî çar salî ye, zariyekî xwe yî şeş salî ye. Hat li ber wê pîrekê sekinî, got filan kes were ser riyê min, were ser riyê bav û kalê min, yoxsa qederê vana qedera te ye jî. Wê pîrê, Xwedê jê razî wî, pîrekeke salîhe, got, Na, tu çi dikî bike, ez ji riyê xwe ve nagerim. Zariyê şeş salî pêş çavî wê dayikê çekirine nêv êr, ar bi kezeba wê dayikê ket, paşê zariyê çar salî jî pêş çavê wê diyê çekirine nav êr, ar bi kezebê wê jî ket. Paşê sire hate wî dergûşî di nav destê diya xwe de. Qirêl got ku herhalde çavî vê pîrê ji êr natirsê ye. Ar, çavî vê natirsînê ye. Qazaneke mezin wûnin, sîtileke mezin, tijî yax kin, deynine ser êr, bira yax tê de biqijirê, bira tê de bikelê, werga saxî wê û dergûşê wê çekine qazanê yaxê. Qazaneke mezin, hanîn tijî yax kirin, li ser êr e, qijinî bi wê yaxê ketiye. Dibêjê ku binêre, were ser riyê min yoxsa ez dikê dergûşî te çekmê paşê jî te çekmêkê. Ew pîreka. Ku tam dikê gavekê şinda ranê, yanî ku tam dikê vegerê, yanî wî dînî heqîqî, yanî Xwedê înkar bikê werê ser yê qirêle, ew qudreta îlahî ye ku Hezretî Îsa eleyhî selam di pêşîkê de şorêkirin dayî, wê rojê wî bewikî di hemêzê dê de wî dergûşî şorêkirin didêye. Ew dergûşa ji diyê xwe re diwêjê ku diya min, aman ha aman guhe mede şeytên, guhe mede qirêl, bîsmîllah bêje xwe çekêkê, înşellah ê baxçekê gulabê ye ji me re. Werga hewesekê ji diyê xwe distînê, xwe çe dikine nav wê yaxê. Berî ku xwe çekê ew pîreka ji qirêl re diwêjê ku qiral ez zanim tu dikê niha me tev çekî vê sîtilê yaxê ye, ez ê tiştekî te dixwazim. Ku di wê derê de hestiyê me tenê man, Wa hesî me teve hev têke tirbê. Hesî min û dergûşê min di bin heriyê de ji hevdin meqetîne. Qiral temam diwêjê wê diyê wî dergûşî çe dikê sîtilê yaxê. Yanî gelê misilmana Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem ji wa sehabiyê xwe re dibêjê ku ma we hîn çi diye win niha de dibêjin ku ax û wax, ma we çi diye ku win niha de dibêjin ku ya Resûlallah Kî caxi dikê va îşkencena biqedine? Ma we çi diye? Jê re qale ummetê berê dikê, jê re qale eshab û uxdûdê dikê. Pekî ez ji we pirs dikim, me çi dî Xwedê hewînî? Me çi dî? Me tiştek nedî. Em di zemanekî rehet de, em di zemanekî xweş de hatine rûyî dinê. Me nedî ama bav û kalê me pir tişt dîn. Li vî memleketî bav û kalê me nikanbûn di camiya de Quran bixwendana. Li vî memleketî 13 sala misilmana nikanbû azana Muhemmedî erebî bixwenda. Li vî memleketî misilmana 13 sala azana Muhemmedî tirkî xwend. Li vî memleketî misilmana nikanbû di camiyê de nimiya xwe înê eda bikira. Di vî memleketî misilmana nikanbû medrese bixwenda. Li vî memleketî çend sala berê li tekya li zawiya misilmana nikanbû zikir bikira. Li vî memleketî bav û kalê me pir eziyet dîn semede dînê Îslamê, elhamdulillah em di zemanekî xweş de hatine rûyê dinê, Xuda Ezze we Celle înşellah hesabî vê xweşiyê riya qiyametê bi bi zêde zêde ji me pirs nekê, bi qat qat ji me pirs nekê înşellah. Em di zemanekî xweş de hatine rûyê dinê. Zeman zemanekî pirî xweş e, nîmet li ser me misilmana de eynî nola dilopê baranê dibarine, zeman pirî xweş e, zemanî xweş e, ama em jî zemanekî wer de hatine rûyê dinê ku di zemanê bav û kalê me de ku şeytan yek bû, şeytan deh bûn, di zemanê me de şeytan hîn zêde bûne. Yanî hîro telefon bîye şeytanek e. Heger ku tu vê telefonê nizanbî qulemîş bikîse, yanî bi vê telefonê tu emelê şeytan rê jê razî wûnê şûnêne se, telefon semede te şeytanê tewrî mezin e. Yanî hîro tuzaxê înternetê, yanî tuzaxê şeytên tuzaxeke mezin e. Şeytan rastê me ra da tê, çepê me ra da tê, pêşiyê da tê, paşiyê da tê, yanî şeytan me ra naterikînê. Zemanê xweş e, nîmet e pir in, ama li qarşiyê wan nîmetana îmtihan jî pir bûne, Xuda Ezze we Celle îmtihana me qolayî bikê. Rebbê Alemê ewladê me ji şerrê înternetê sitar bikê, binêrin oyn derketine em dibîsin, navî wa oynana nizam PUBG ye, nizam haşey cemaatê, zihêr e, ziqûm e, qafî gêncî me bi wa oynana têne şiştin, heya nimiyê siwê ne ceb telefon e, em dibêjin telefonê desta ne telefonê beriya. Va telefona ji dest gêncan nakevê, çavê gênca kor bûne, gêncê megî bi gozlik bûne, heya nimiyê siwê bi telefonê oyna dilîzin. Yanî pîrê me, qîzê me, zariyê me di hundir malê de şev heya saet danzda wa dîziyê ehlaqsiz sêr dikin. Yanî îro telewîzyonê hundir malê de Got tu li gorey Xwedê qulemîş nekî, li gorey xastinê Rebbê alemê got tu qulemîş nekî, wa dîziyê ehlaqsiz tu bi aylê xwe sêrkirin bidî, wellehî şeytanê tewrî mezin semede te televîzyon e, wellehî şeytanê tewrî mezin semede te telefon e, Xuda Ezze we Celle neslê me ji şerrê şeytên înşellah muhefaza bikê. Wa axiru de'wana enil hamdu lillahi rabbil alemin. Rıza-e lillah. El Fatiha.